Zelalbûna deng, ciwaniya seknê û baweriya bi henasê. Ew her sê tişt hevbeş bûn di navbera her du behreyên ciwan, Mîdya û Serbest. Her du ciwanan di warê stran û muzîkê li Kobanê xwe dan îsbat kirin û bi hev re çend klîpe balkêş amade û belav kirin. Mîdya zaroktiya xwe de bi stran û muzîkê de girêdayî bû û hewldana xwe ya kesane îsbat kir. Ez pir biçûk bûm yanî em hezkirina min ji stran re hebû û min hewl dida dim ku ez vî beşî yanî vî canibî di xwe de pêş bixim ta ku ez hinekî mezin bûm û derfet niha te dî çêbêye yanî ez hinekî ser dixebitime yanî teqrîbîyen ez karim bêjim karê min ê hunerî salek xwe yanî bêye. Pêdepêkirina bi behreyên hunerî û perwerdekirin û pêşxistina her zarokekî di her warekî ku xwe tê de jêhatî dibîne di zaroktiya xwe de gelekî girîng e û Serbest yek ji wa kesên ku xwe di zaroktiya xwe de di warê muzîkê de pêş xist û niha stran û amûrên muzîkê de pêşeng e. Were were lik min rûne Dilim kule û bikewîne Eger rojê te nebînim Hemî demal min gêrîne Hemî wextal min gêrîne Wan. Yanî muzîk ez kê bim bê cizek ji min e yanî. Fe ez ku da darim, darime kê derê li kur û dinim li mal im li vê odê li wê odê. Li kur bê ez gîtara xwe radikim stranê xwe dibêjim. Ez bêjim min re yanî ji gotinekê wesf bikim ji min re muzîk tiştek e ez nikan bêjim yanî. Ti ciyekî de nasekînî yanî muzîk em hîn em bên Di heya vê astê me de em hîn hîn bi me gerek e û her ku tu muzîkê de kûr bibî û ew xas kûr e yanî bi dawiya muzîkê tune ve her carê tetewur tetewur meriv dixwaze xwe li pêş bixe yanî. Di demên dawî de gelek behreyên ciwan li her warekî çand, huner, muzîk li herêmê derketin û her ciwanek dixwaze xwe di warekî de pêş bixe û biryara wan ku bigihîjin xewn û armancên xwe yê ku bi zaroktî de di ramanên wan de bû. Tevî gelek astengî li pêş armancên wan derdiketin. Zozan Berkel, Berçav FM, Kobanî. Kobanî li ber xetê ye, Heso bi trênê tê ye, Ya re Heso li bendê ye, Amşo qetrê nadê ye, Heso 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 taca serê min Heso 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 mal û milkê min Heso.